Dema xwe ji xwendekarên hêja bi hêvî ne û kêf û xweşiyê de bin. Dîsa em bare ne weke branşa erdnîgariyê ji xwe weke refa a amadeyî sê jî em berdewam in. Ji xwe em ê îro waneyeke nû ji beşa duyem, ji xwe beşa duyem weke beşa ya bi beşeke ji erdnîgariyê ya nûjen ew jî neqşenaşî ye jî digire dest. Ji xwe îro waneya me li ser hêmayeke ji hêmayên neqşeyê ne. Ji xwe hûn dizanin di waneya pêşî de wateya neqşeyê hem weke naskirina neqşeyê armanc bû ji me re yanî weke pênase wateya wêna em bêjin Çi tê tê hilbijartin û gelem piring tê bikaranîn. Hêmayê wê sereke çi ne? Ji xwe hêmayeke hêmayê sereke jî abîrkariyê ye. Îro em ê awayeke ji awayê yên şêwe û awayeke ji awayê ê naveroka bîrkariyê ya a nexşeyê bisîn ew jî tora erdnîgariyê. Ji xwe di wanê de em ê nas bikin ka tora erdnîgariyê çi ye, hem jî girîngiya wê ne ji bo amadekirina nexşeyê dike çi astê, hem jî çi bandorê em bêjin ji xwe dûra ke em ê derbasî ziraviyê bin ew jî ji xwe xêzên dirêjahiyê û giroverên pehneyî ne. Destpêkê weke giringî yanî giringiya wêna çi ye? Yan jî em dikarin em bêjin pênase. Yani em pêşî nas bikin ka tora erdnîgariyê çi ye. Tora erdnîgariyê dê tewareyên yên li ser hev rastîn hev tên û li ser hev tîkin. Ji xwe weke diwaneya çûbû jî me gotibû me got tora bîrkariyê du wane ne di di awayê tê çêkirin. Yek jê ji xwe me got weke di tewareyê ê rastîn hev tên çêkirin ji bo diyarkirina cihan li kî derê be ji xwe di bîrkariyê tê bikaranîn. Û ya din ji xwe a erdnîgariyê a nexşeyê de tê bikaranîn. A ge em dibêjin em ê a erdnîgariyê a nexşeyê ew jî çi ne? Ew jî a ge ji xwe a ge nexşeyê de erdnîgariyê de em kar tînin a nexşeyê de ji xwe ew jî xêzên xêzên dirêjahî û giroverên paneyî ne. Evana em dikarin bibêjin. Em karin bê pînase tora erdnîgariyê ew xêzikên dirêjahî û Giroverên paneyî ne yên ku ji xwe li ser mînaka a cîhanê ya biçûk li ser tê nîgarkirin û paşê ji xwe li ser nexşeyê li ser rastgehê tê veguhestin bi awayên yên ji xwe sî ketinê. Girgiya wê çi ye? Çi giringiya a van xêzika hene? Ji bo çi ev xêzik hene? Ji bo çi me çi kirine? Xala sereke ya giringa ji xwe me got beşeke ji beşeke ji ji awayên yên naveroka bîrkariyê ye. Ji naveroka bîrkariyê ye. Ya nexşeyê ye ji xwe. Bes em bêjin ya nexşeyê ye. Ya dua ji xwe weke xaleke em bêjin beşeke bingehîne ya nexşeyê ya ku dest cê nabe. Çima dest cê nabe ji ber ku ev em bêjin hêmanên din yê nexşeyê li gorî belav dibin. Yani li gorî li gor wê hêmanên din yê nexşeyê Belav dibin. Ango bi xêzkirina nexşê van van xêzikan em weke icarê her cihekî tê diyarkirin. Bi avaya xêzikan ji xwe her cihê tê diyarkirin ji bo ev hêmayên din jî em belav dikin li gorî em bêjin belavbûna van xêzikan. Hem jî ji bo pîvankê alîkar e. Hem bi bo vangê çi? Yani dema ku em dibêjin gava em pîvankê em diyar bikin em ê di dûrahiya di navbera van xêzikan wê çi be? Em ê pîvankê li gorî wana jî çi bikin ji bo alîkariyê dide. Ji bo ev pêvango çawa biçûçik mezin be ji bo ev alî pê destgirtin. Baş e çi em bêjin bingehên ku bandorê li ser hilbijartina ya em bêjin ya vê tora a erdnîgariyê tora erdnîgariyê çi ne me got? Me got du beş in. Xêzikên wê ne yanî me got ya yekem xêzikên xêzikên dirêjahî. Û ji xwe me got giroverên pehneyî ne. Xêzikên dirêjahiyê çi ne, çi awayî ne, çend in em dikarin diyar bikin. Xêzikên dirêjahî xwe cinsira bakur e. Sira başûr e. Xêzikên dirêjahî xwe ev hem ji xwe tora erd ji xwe tera erdnîgariyê gijî sawirî ye yani li ser erdê tune ne ev xêzikê gemçêkin li ser mînaka cîhanê li ser erdê a rastî tune ne li ser erdê wa xêzika nabînin bes me çêkirî ser nexşeyê ji bo ciha diyar bike ji xwe sûda gijê tê kirin ji xwe ev jî xala sereke ye diyarkirina ciha. Cihan. Xaleke sereke ye. Xwe me dirokê dawî de em ê bêjin vana em ê amade bikin hem dem jî van dor dikin. Xêzikên dirêjahiyê ji xwe sawirî ne. Ew xêzikên go di navbera kevanin wek kevanekê di navbera hed û cemseran digên hev. Ev xêzike dirêjahiyê. Yani ji cemserê ta cemserê ev her yek xêzikek. Xwe sawirî ne. Cemserê digin hev, her cemseran. Digin hev. Ji a sereke a vê a vêna girênê diçe. Ji xwe evaya a sereke a xwe jimara sifir distîne evaya girênê diçe. Ji xwe girênê jî girênê jî ji kolana a Londonê distîne. Ev xêzika hanê di welatê ê Îngilîzistanê li paytexta wê Londonê di kolana a Greenwich derbas dibe. Ji bo li bi navê Greenwich Xwe ev hertim ne ev bû. Yanî hatiye guhertin li gorî hêzên yê serdest yê ku ser cîhanê û çawa li gorî welatê xwe hildibijartin. Yani caran jî hinek xalên ku di giravên yê kenarî de yê beramberî Efrîqiyayê, Bakurê Efrîqiyayê caran jî hin gulkan dest cîna zîna din lê xwe em dizanin ku Brîtanyayê weke welatekî serdest û bihêz li gorî xwe li gorî xwe ev xêzin diyar kiribûn ew jî maye ev xêza jê dibêjin Greenwich. Ev xêza Greenwich xwe wane sifir e. Êcarê hin xêzên yên dirêjehiyê li rojhilat dimînin, hin xêz li em bêjin li rojhilat û hin xêz jî li rojava. Ji hejmara wana em bêjin ji xwe xêza sifir xêza sifir ji xwe ew jî girênş e. Hejmar hejmara van xwe 360 em bêjin pile ne yanî 360 xêzik in. Lê çima 360 xêzik in? Ji ber Ana evayel gorê girovereke li vir ana erd girover e ana ev em bêjin a nîvqatbirên birsimîn evayel xwe nîvqatbir çi ye xwe girovereke. E nîvqatbir xwe girover e dora erdê girover e. Girover a Bazin yan jî girover di birkariyê de çi qeysê ye hejmara wêna? Hejmara wêna çi qeysê 360 pile ye. Ji bo lo jî her her pileyek me kirî xêzek. Her pileyek me kirî xêzek. Ji bo lo dibe xwe çima ji ber girover bazin 68 pile ye. Ji bo lo ev jî bûne her pileyek me kirî xêzek vî awayî. Ji xwe li awayê rojhilat 180 xêz yan jî pile û li rojavayê dimînî 180 xêz ya pile. Ev vî awayî tê destgirtin. Jixwe her du ev her du 180 ne herêk li halê xwe ye. Yanî li wiyalî li wiyalî Greenwichê em bêjin Greenwichê li wiyalî ye ev Greenwichê. Li alî wiyalî 180 180 ji wiyalî de 180 ji wiyalî de her du ser xêzik kê digin hev ew jî xêzika a dîrokî ye. Xêzika a dîrokî ye 180 180 a dîrokî ye. Jixwe çima dîrokî ye? Li beramberî Greenwichê ye. Çima avaya xêzika dîrokî ye? Ji ber ku ew di navbera her du roja de ye. Yanî ev rojek berî wê ye, ev rojek bi wê nade ye tê diyarkirin. Ji xwe ji bo e, dûrahiya di navbera dûrahiya di navbera xêzên ji ber ku Ji ber ku xêrê dirajahiyê li her du cemsera digên hev, her bi nîv qat birê ber bi wir diçin çawa dibin teng dibin. Ji bo re durahiya nava ne wekîsan in. A herî dirêj, durahiya herî ji navbera wa de li ser nîv qat birê 111 kîlometre. Dura ki li ser xêza şêstî ser xêza şêstî ji xwe girên sifir e evaya dibe çi qeys dibe 55 kîlometr ev dûrahiya hanê ji xwe li çi qeys bi çi qeys ji xwe li cemserê dibe sifir ev dûrahî digên hev ji ber her du cemseran dibin sifir ev dibe kîlo dibe sifir kîlometr ji xwe ji bo dirêjahiya wana Ji bo dirêjahiya ji bo dirêjahiya wana her di do groverekê çêdikin her di do her du xêzikên dirêjahiyê dirêjbûna wana ji xwe 40 hezar û 8 kîlometre 4008 kîlometre her di du. Yek ji wana nîvê wê nayê çi qêse ye? Nîvê wê na yanî her xêzikek dibe 20 hezar û 4 kîlometre. Ev dirêjaya her xêzikek her xêzikek 20 hezar e. Her di du dibin 40 hezar û 8 kîlometre. Ji bo xêzikên pehneyiyê Groverên paneyî Groverên paneyî jî ji xwe ew lê li ser xêzên dirêjahiyê wek dibêjin wana hevderbas dikin û li ser wa tîkin li ser xêzikên yên ji xwe li ser xêzikên yên Yên xwe çikê tîkin, li ser wana tîkin. Ev jî weke em bêjin rastîn hevin. Xêzikên paneyî rastîn xwe wî sawrî ne. Sawrî ne. Rastîn hevin. Rastîn heva nîvqatbirê ne. Yani giş rastîn hevî nîvqatbirê ne. Ya sereke nîvqadbir e. Xêzên pehnê ya sereke nîvqadbir e û ji xwe pileya wê jî sifir e. Ya sereke sifir e ji xwe hejmara wana hejmara wana hejmara wana No 180 ne 180 xêz in yanî grover in yan jî pile em jê dibêjin. Ji ber ev navbera her du cemser heta vir de çi ye tîk e. Navbera geme çi kir çi ye? Tîk e. Yani çi qêse yani çend çend xêz in li vir de? Not in. Li vir jî not. Bere pileya naqaba nîvqat birê de cemserê de gime tewarek çêkir not li vir. Ev goşe not e. Awaya ge em not yani ev ji xwe kevana a bazinê weke em bêjin qiraça ya a navîn e di bikariyê de di gerek wesen dibe ji bo ev kevan han jî wê not be ev kevan han jî not pille be û heman heman demê de jî eva kevan han jî not e ji bo çi bin çi qeys dibin not le dibin not xêzik li gorî vêna li gorî vê qiraçê not xêzik çê dibe Ev hejmar me got carê not li vir li viyalî bakur not e 180 ye û li başûr not. Li bakur not pile û li. Başûr 90 pile. Ji xwe xêzikin, ji xwe a dawî cemser hebdû jî xal in lê ew jî tê hesibandin wek grover ew jî yek e. Yanî a dawî xal in, yanî ew xwe weke em grover bistînin herêk ji wana 89 in, 89 in yanî dibin 178. 188 grover û di xal lê giştî tên hesibandin. Ji xwe her go diçin biçûk dibin. Yanî a hev xêzikê hanî her go her grover yan her go diçin balî cemserê de biçûk dibin. A mezin nîvqat bire û a herî biçûk cemser in her du ji xwe ew jî xal in. A herî ji xwe a xêza xêza sifir nîvqat bire. Ji xwe em bi hêş nîşana ne em tên bikaranîn ji xwe ev sifir e. Ev ya herî dirêj e, ya herî dirêj e. Ji xwe dirêjahiya wê ya nêzî em bêjin ji xwe lê 40097 40097 ya 98 kîlometre ye. Ji xwe di vir de yanî hinek dibêjin 78 e yanî di vir de Ji xwe hinek biçikî hindê heye yani nêzî 40078 kîlometre. Tamam? Ne wek hevin. Em bêjin ya di xêza de li ser li ser dirêjayê bîstan 3800 e yani a a ser bîsta gem bêjin a ser bîstan bibin. Xwe a bîsta li vir. Yani a bîsta bi dest a bîsta. Dirêjahiya wê nêzî ji xwe 3038 000 38 000 nêzî wêna ye. Ji xwe gava em dirin a jortir ji xwe gava em herin a jortir ji xwe biçûktir dibe. Em her a çilî dibe 23 000 nêzî. A çilî dibe 23 000 kîlometr û her wiha em dirin heta ku li cemserê du sifir. Ji xwe groverên sereke çi ne? Groverên sereke Yê bingehîn ya yê sereke yên paneyî çine ji xwe wek me got nîvqatbir e. Nîvqatbir ji xwe awaya pileya sifir e. Dûra kê li cem me her du rêgeh tên. Rêgeha kevjal li bakur Rêgeha kevcar li bakur em qad bire li jor. Rêgeha kevcar li bakur eva ji xwe 23 pile û 20 û nêzî heft xulke ye. Eva rêgeha kevcar e. Dûrake rêgeha kar ew li başûr e di heman rêzê de ye. Ew jî 23 pile 27 Kule li başûr. Durakê groveraya a cemseran tên. Grovera cemsera a başûr a bakur. Grovera a cemseran. A cemseran. Yani a bakur û başûr tê ji xwe avaya rêjeya wêna 66 nêzî pile ye. 66 pile. û dibe ku 66 sî xulke evaya girovera ji xwe a dawî cemser in. Ji xwe dûrahiya an ji bo dûrahiya wek me ser a dirêjahiyê got dûrahiya di navbera xêzên paneyî de ji xwe gava erd wek gogî be hevsan hevseng in. Yani gava erd gog be wê evana wek hev bin. Dûrahiyên navbera xêzik û xêzikê de. Lê ji ber ku erd em bêjin di di nîvqatberê de pelixiye kupiyayiye yan jî nepixiye û di vir de li her cemseran de pelixiye yanî işkêla wêna ya nîvqatberê ve ana me got got jê di ji a vir dirêjtir e. Ji bo lo di vir de ev dirêjayî hanê ne wek hev bin. Wê neqeba xêzikê xêzikê wê li vir bêtir be. Wê evana ne wek hev bin ji ber ku erd ne gogeke tam e, ji ber ku em çi weke hêkeyî ye yan jî goî de. Ji bo lo her du di rastiyê de ser erdê ne yeksan. Yanî em vî awayî xwendekarên hêja em digên dawiya waneya xwe ya îro. Xwe ji bo sûdwergirtina ji tora vêna me got diyarkirina cih e. Hem jî li gorî hem jî li gorî xêzên dirêjahiyê em demê diyar dikin, dem tên diyarkirin. Ji ber erd lo digere û rok a ber çavê me digere û digere ji bo li gorî Em li wêna dema xwe diyar dikin û ji xwe li gorî hêzên pehneyê jî em cûreyên avhewa û şînatî û herêmên ê çandiniyê em nas dikin. Bi vî awayî em tên dawiya waneya xwe bîn xêr xweşî.